Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Têketina îtîkafê yan jî herikandina ber bi çarşî û sûkan. Ji roja ku min li ser navê İslamê bi taybetî jî bi navê Remezanê dest bi nivîsandin û axaftinê kiriye, tiştekî ku ez li ser pir hesasim heye. Em de 10 rojên dawî yên Remezanê de berê xwe bidin Rebbê xwe. Em van 10 rojên dawîn têkevin îtîkafê ya ku sünnete û têkevin hundirê xwe. Hinekê ji dinyayê dûr bikevin. Lewra bi gelek salane ku li hemberî vê yekê civak tevgeriyaye, însanên me di van rojan de berê xwe didin çarşî û sûkan, berê xwe didin çarşiyê. Herkes li derve ne, hem jî heta nîvê şevê. Di ser de jî li ser kargehên xwe wiha dinivîsînin, cî û kargeha me bi şev jî vekiriye. Divê meha de em bi Qur'anê re bi Rebbê xwe re bibana, ji ber ku wisa nebûye, ev rewş me qehr û perîşan dike. Bilxasa li ser navê Eid û cejnê, li ser navê haziriya Eid û cejnê van 10 rojan bi xweşgahî derbas nakin, bilekîs xwe helak dikin. Ev yek tiştekê ecêb û sosret e. Ji ber vê rewşê jî ez gelek bi huzn û xemgîn dibim. Helbet di Eid û cejnê de ziyaretkirina hevdû îkrama ji hevdûrê tiştekî gelek baş û xweş e. Em nabêjin dev ji vê yekê berdin, lê belê divê çareyek vê yekê jî hebe. Beriya her tiştî divê em ji îsrafê, ji îsrafa zemanê xwe dûr bikevin, hazirî û amadehiyên xwe berê em bikin. Dibe ku hûnê min xerîb bibînin, ji kerema xwe vê paqijiya Eidê ewqasê de nekin. Hincî û goşe hene ku tu kes nabînin, ji bo ev deran bên paqij kirin, her wiha gelek îsrafa wextê lê têdayîn, ne hewcê vê yekê ye. Ev xaniman ketina talûkê jî didin ber çavên xwe, camên li paş perdeyan bi deterjanan paqij dikin. Ji ber vê yekê ketina xwarê jî nafikirin. Eger mêvanên ku tê mala we li eybên we digerin, wê hewlê bidin ku lekeyên li paş perdeyan jî bibînin. Ger vê qusûrê we li ciyekê din jî bibêje, dev jê berdin bila nê mêvantiya çêtir e. Lê bila bêzanîn ku wezîfeya mêvanên misliman ew e ku divê li ber eyb, kêmasî û qusûrê xwediyê malê çavên xwe bigirine, ne rêkolîna eyb û qusûrê wan e. Ez diçim ku derê ji min tê xwestin ku ez bi pîrek û xwendekarên keçîn re sohbetê bikim. Carekê mijara sohbeta min wiha bû. Ez li we tewsiye û şîretê dikim ku ji kerema xwe re hinekî qirêjok û şêrkotî bin. Belê, min bi van gotinan dest bi sohbeta xwe kir û bi van gotinan sohbeta xwe qedand. Wekî denim tiştek nekot. Lewra ji bo pîrekên misliman bibin alîme, astengiyên ciddî yên sereke, li pêşiya wan ew e ku dema xwe bipaqijî û her wekî din re derbas dikin. Eger ez pir aşirî diçim min efû bikin û min bibexşînin. Hewla min ew e ku bi kêmanî van rojên pîroz û muqeddes li gorî qeyd û bend û pîvanên Muhemmedî binirxînin û derbas bikin. Bi silav û duayan.